دم باش بزمانê Kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpa vê tê bilêvkirin. Vê, ve, ve a, ve an, ve anî, ve anîn, ve anîn. Vê, ve, vek, vekko, vekkok, vekkok. Vê, ve, vey, veyt, veytû, veytûn, veytûn. Vê, vi, viz, vizi, vizik, vizik. Heger kêfî we ji film re hat, bişînin ji hevalên xwe re min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.